Hêja bînerê xweştevî, xwişk û birayê hêja û xirsan tane xelkeke nû ya derd û derman. Îro xelkê me taybetî li ser vebûna nexweşxana gel e li bajarê Qamişlo, roka şahiya roka dîrokî ya. Em tev derbas bin mêzên nexweşxana vebûnayê nake, merasîmê nake û em ê derbas bin beş bi beş em mêzên ka çi kar û çi xizmet tê pêşkêşkirin ji nexweşa re. Kerem ke fermo. Temaşevanên hêja niha em ê hevdîtinê çê bikin Hevserokê Desteya Tunduristî re Doktor Memo Mihemed re. Doktor Memo tu xwe selamet te xeleka me. Ev bû xewneke cireha xewna nû nexweşxana gel çêbû li Qamişlo. Em dixwazin hinekî ser vê projeya hinekî ji me re guftugo bikî. Rastî îro ku dît îro vekirina nexweşxana gel li Qamişlo bû. Wek te got xewnek bû û ne wateyê wek vekirina em bêjin yanî ha wek bînayetekê û ya kevrekî bû na. Ev hêviyek bû ku nexweşxana ku lo çi alîkariya vî miletê hanê vê rewşa zehmet bike him jî alîkariya şagirtê me yê tenduristiyê bike, şagirtê me yê dextoriyê bike. Îro ji xwe em li vir in nexweşxana gel Qamişlo hat vekirin. Nêzîka 300 heya 400 endamî hatin girtin. Zêdeyî 60 dextorê exisayî hatin girtin ew jî eqd bi wan hat çêkirin. Muqîmê goberê hebûn ew jî giş ser karê xwe man. Beşê nexweşxaneyê giş vebin. Hem ji klînîkê ji derve, ji beşê lezgînê, hem jî ji înayê, ji qubûlê, ji hewadin û tiştê herî giring ku di bajarê me kêm e beşê şewatê. Beşek şewatê ser astek gelkî bilind hat vekirin. Him di techîzatê tê de, him jî mueddatê wê, him jî diktorê ku tê kar bikin. Yanî du diktorê ê tecmîl hatin eqd wan hat çêkirin. Ew bi xwe wê rêveberiya vî beşê hanê bikin. Beşê şewatê wê. Beşê şewatê. Wekî din jî wê beş giş vekirî bin, him jî ê qebûl Daxiliyat kamil wê hebin li nexweşxaneyê. Tora ma ev nakê nexweşxane ji xwe ke yani şev û roj wê di kar de bin. Rast. Beşên hene wê 24 bin. Beşên hene jî wê hema vê heftê hefteya bê de wê demê wan, navê textora, lîstê wan, cedwelê wan ê dewamê wê bên diyarkirin. Tora ma ew ji aliyê ew nexweşxane nexweşê ku ji derveyê nexweşxaneyê ku dijin li klînîkê ji derve. Ew jî kê we amade kire ji nexweşa re. Hêdat xaricî ye weke bijanekî. Rastî klînîkê ji derve jî giş hatin hazirkirin. Kêmasiyê wan jî hatin kemilandin. Îxtisasat wek me got îxtisasat kamil hatin vekirin di nexweşxaneyê de. Jin û zarok, esabiyê, ciraha esabiyê, daxiliyat, qelbiyê, hedmiyê, sedriyê him jî ciraha sedriyê jî heye. Ji xwe Bawliyê, ciraha bawliyê bi yani îxtisasat kamil hatin vekirin. Timote jî ew nake demeke dirêj e li bajarê me Qamşo tevîtî ew navenda ya jî dayikbûnê weke bijî merkez tewlîd cema tune bû ew jî li vê dirê we amade kirê vir. Rast. Û wek min got beşê jin û zarok jî li vir hat vekirin. Emeliyatê wan î Qeyserî pênc dixtorên nîsayê eqd bi wan hat çêkirin. Û ji xwe beşê ê wîlada tebîî wê 24 tim vekirî be. Tu ev nakî ji aliyê nirxê pera çawa ev nakî ji nexweşa re? Wê wek nexweşxaneyê gel ê bajarê din be. Tiştên hene belkî nisba gelkî gelkî biçûk bên standin ema wekî din her tiştê bê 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 berdêle her tiştê mecanî ye. Û ji aliyê dermana we ve doktor me çawa kiriye? Derman hemû be. Derman yanî Haliyen de peyde dibin. Me derman yanî wek Rêveberiya Xweser, wek Meclisa Tenfîzî, wek Destila Tenduristiyê. Dema vê meşfê kamil qedimandiye û ji xwe tiştê herî girîng jî me ji bîr kir beşê beşê şûştina gurçika, beşê diyalîzê jî di nexweşxaneyê jî ew jî berdewam e û çi siyana lazim bû ew jî hat çêkirin û celsatê ê ku kêm hebûn jî ew jî me hazir kiriye ji bo mesela şûştina gurçika û diyalîzê. Navendeke dî jî heye tenduristiya ya diyalîzê jî. Ser asta Cezîrê bû çar navendê diyalîzê girêdayî desta tenduristiyê hene. Şev û roj ew hene. Şev û roj in 24 in ser hefteyê gişî li Hesekê, him Dêrikê, Elaya û Şixeva navenda a Qamişo. Tor hon ew ji aliyê ev yê CT scan tebeqî aliyê ew MRI rîn ew çawa ye li vir? Rastî beşê X-ray û beşê eşea li nexweşxaneyê ew jî hat vekirin. Wek te got CT tebeqî, MRI renîn jî hat vekirin. Di demek nêz de em ê qismê ê eşea ê besît wan jî ew jî ane kêmasî li meşfê hene em ê wan jî cîhazê wan jî bînin em ê ew jî tekmîl bikin înşallah. Em hêvîdar in û bi pêşeroj de nexweşiya nema pêwîst in herine bajarê derveyê Rojavayê. Rastî em jî bi hêvî ne ku nexweşxana Qamişlo bibe navenda pêşxistina tenduristiyê. Em bi hêvî ne ku nexweşxaneyê me mezin ser asta kantona Cizîrê çi bajarê Hesekê çi Qamişlo be bibin navendê îxtîsas. Dema pêş xwe proje jî hene ku şagirtê ê Zanîngeha Rojava beşê textoriyê ku îxtîsasê xwe îqama xwe Him li Qamişlo him li Hesekê bikin. Tu re çi pêşerojê ha, çi planê ji pêşerojê re hene? Wek min got wê ji bo pêşxistina meşfê wê him bibe bi cihê îqamê jî û em bi hêvîn ku em bikaribin derfetê me ku çê bibin em beşên nû di nexweşxaneyê vekin. Tu ew pirsa kayekî ji min pirsî birî derbas min sikê nû çi pîvan hebû ji bo girtina ê pîspora re ê ji xortê nifşê nû re û ji ê kevn re hûn çawa dikin? Rast. Ana ji bo textorê ê pispor ê exsaî destpêkê me textorê ê nexweşxaneyê berê hebûn me endam giş girtin. Ew cihê wan bû. Ew cihê wan bû. Nêzîka 20 û 25 heya 28 textora li vir bû. Me eqd bi wan çêkir. Wekî din me mecal pêşiya her kesî vekir. Ino biqedimîn ser nexweşxana Gêla Qamişlo. Komîte hat avakirin. Him ji destê, him ji rêveberiya nexweşxaneyê, him ji Yekîtiya Textorê Cezîrê. Piştî ku textora qediman ser nexweşxaneyê me dest pê kir bi hilbijartina textora ser asta haceta ihtiyaca nexweşxaneyê. Yanî hinek beşin hebûn mesela birê çar textorê wan hebûn. Pêwîst nebû textora. Ema beşin kêm hebûn me textor li wan zêde kirin. Ser vê esasê ha nêzîka 60 textorê pispor hatin girtin. Em bi hêvî ne dema pêş nêzîka 40 îtîmadê din jî wê vebin. Em ê hîn jî beşê din jî textorên textorê xwe hîn jî zêde bikin. Gelek spas ya te tên gotin ketê dawî hev dibêje ji temaşevanê me heta Ser çava na em bi hêvî ne ev nexweşxane li gor hêviyê miletê Qamişlo be gor hêviyê miletê Cezîrê be û hem jî gavek gelkî mezin di warê tenduristiyê bavêje. Bi rastî xewneke mezin bû gelek spas ya te tên doktor me seheta te xweş be. Temaşevanê hêja niha em li hevdîtina me bi Doktor Ciwan Hemêrê ye, Rêveberê Nexweşxana Gel. Bi xêr sana te doktor. Gelkî bi xêrê. Sîra westayê gelekî bes pênc deqe min ji dema te bibin. Sağ ol, spas dikim. Doktor em dixwazin bêjin çi tiştê nû çêkirin Nexweşxana Gel de niha? Çi karê nû yên tê de bikin bi xêr? Spêkê em xêrvatina te û hemû temaşevanê te dikin. Îro rojek pîroz di nerîna min de. Eynî vê nexweşxanê a em tê dihatin eşkencekirin, a em tê dihatin berdan, berra me dan, derman ser me qut dikirin. Gelek cara berra birîndarê me dan ricêmê li vê de. Îro bi saya xwîna 12,000 şehîd, 20,000 gazî, 40,000 birîndarê me li dar ketiye. Belkî gelek dibêne ev meşfe berê hebû, berê hebû bes ne dişuxilî ev meşfe. Û ne cê pesindariyê bû, ne cê gi kes karibe herrê yê. Ana meşfe dest pê dike. Di bin sîwana Rêveberiya Xweser de îro meşfe tê lidarxistin. Ev meşfe him beşê ne gelkî amade ne. Niha beşê niha û niha vê kêkî de amade ne ji bo milet weke çi beşan e? Beşê niha. Ana renîn heye, MRA heye, tebeqî mihwerî heye, şuştina gurçka heye. Taban ji bo ragihandinê jî ev ji gava ev meşfebî kontrola Rêveberiya Xweser ev eynî 10 meh, 11 meh şuştinê me gurçka deqake jî me nesekine. Karê we berdewam bûye. Ebeden yanî derman û hîn carna jê jî nexweşên dijî ji bajarin ditên vê de Asteng dimînin em ê wan jî dişon yanî. Ez dibêjim heta çi hewarî jî ew taqîgeh û beşê jina jî kê berdewam bû. Beşê jina jî berdewam yanî. Qeyseriyatin, emeliyatin em dişuxulin yanî. Ê zaroka jî berdewam in. Hin emeliyat na çêdibin. Pirçik pirsgirêkê me yî teknîkî hene, ez dibêm wê rêvebirî van roja çareser bike yanî. Tora min dît ew dema dawî dor 50 pîsporê nû jî kê hate nexweşxanê. Em dixwazin jî ew jî berfireh çi pîsporê nû anîne nexweşxanê. Belê. Ana li gor me dor 60 textorê exisayî pispor in yanî hemû ixtîsasat in û kesên em karin bêjin erê textor in jî hin jî welatparêziya wan jî heye û kedik wan jî di vê şoreşê de heye. Ew kes jî xwedane ber gi karkî pîroz di vê nexweşxanê bikin. Tev li wan jî 50 textorê me yê muqîm hene ew jî. Ew jî tim li meşfeyê dimînin. Ew şev û roj kar kar didin. Belê. Ew beşê neştergeriyê çend beş hene neştergeriyê? Ana ê me ortoped heye, general surgery heye, ê guha heye, ê jina heye. Her beşekî başqe ye, hinekî ya taxê. Emeliyat, xurfê wan ê emeliyata jî xelal, ji hal in her yek. To ji wan ji aliyê aliyê darevî ji aliyê nirx ve kîja pere û kîja bê pere ye jî. Wek sîstema tenduristiyê yanî tiştê li gor peymana civakê eqd îctîmaî a rêvebiriyê û xizmeta tenduristiyê divê wek bi mixabin zimanê min ê kurdî qels e, rîaya sihîya eweliyê mecanî ye. Tiştê hewarî wana kê. Tiştê hewarî ma hewarî evana mecanî ne yanî safî ne. Tiştin di ê ne safî bin evana perin pir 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 kêm e. Yanî ne serê 10% ji buhaya wê li sûkê ye eva li cem me. Tu can çi daxwazî te hene jî pêşerojê ve gotî xewnê te hene ku tê de bi de bijehîn. Bi rastî xewnik bû nûrokê ji roja em karibin li vê rêvebiriya nexweşxaneyê ez û kanalê kurdî bi zimankî kurdî bi ser şikestbûna zimanê min û qelsbûna wî em karibin biaxivin yanî. Spasiya we dikim kanala we dikim hûn hatin vê wek dê vê çalakiyê ji we re çalakiyê ê me ji me re serbilindayiyê nû em karibin vê nexweşxaneyê Bi rêxistin bikin û serrast bikin. Em gelek spasiya te dikin. Rastî ke nû bû nexweşxane gel. Gelek Bi rastî nuqtak de heyî divê hay ragihandinê jî jê hebe. Ji bo malbatê şehîda çi tiştê me yê li meşfê hebe em bi war parve dikin. Renînê me bi ser dor li cem me gelkî pir jî û wilo yê her rojê meqedik belaş Ciha taybetî heye di xizmetê de. Tebeqê mihwerî ji war yewmiyên meqeadê wan. Di emeliyata di çî me hebe dora dor ji war navê. Bes kaxetkê ji saziya xwe tînin, saziya malbatê şehîdan bi serbilindayî jî em xizmeta wan dikin yanî. Û gula yekem ji me re ji nexweşxanê hat ev gula wan e. Û ez dibêjim gula feqîra yî ji ber ewana bi xwe gula ji xwe re ji malê xwe re nakirin. Xwe gula herî giring ev nake. Ev gula herî giring e wê li cem me bimîne li vê nexweşxaneyê li vê rêvebiriyê heyam li vir in yanî. Em gelek spasiya te dikin. Saeta te xweş be. Saeta we xweş. Ana gel li bajarê Qamişlo rastî ke ev nakê xewneke gelekî mezin bû û cirha. Taybetî ji miletê me hemû kî re û taybetî taybetî ji nexweşiyê me yê hejar re ê alî way borî piçikî tengazerî tê de heye. Niha em têne beşê ji dayikbûnê û beşê nexweşiyê jina. Mêvanê me Doktor Minal Mihemed e. Ew jî kê karê xwe vir dike li nexweşxana gel. Hinekî em ê guftûgo bikin ser karê vî beşî. Doktor Minal tu xweş te hatî. Spas te sera ser çavayê secayê pîroz bî. Xewnek bû em vegere. Erê wala çavê baş piştî piştî demekê ji 2007 heta 2016 me vê dê kar dikir. Ji ber sebebê emnî em hatine dûrxistin ji vê meşvê. Lê secarê pîroz bê em vegere hen. Em keda wî berê jî kî pîroz dikin. Rastîka em em tev de jî vekar dikin. Nexweşxana hefteyeke berê jî. To tê ew rastîka ew tiştê zimanê zehmetî tê de çûn. Dixwaz pişke behsa bikin kî ji me re û behsa çi planê ji pêşerojê re ev nexweşxana pêş keve û xizmetê bike bêhtir ji berê. Niha armancê vê nexweşxanê xidmeta gel bû. Bi rastî jî li vê dê me di bin zirûfê herî zehmet de, di bin zirûfê herî Îmkanatê herî kêm de me hemû tişt dida nexweşa, me hemû jî xidmetê xwe dikirin û me dixwest em hewl bidin em bibine bersiv ji bonî hemû problemê tenduristiyê nemaze ê jin û ji jinê ducanî û jinê ku hatin ji bonî zayînê. Bi rastî jî me karekî herî mezin bi şev û ro me dixiste yek ji bonî em vî karî pêş bixin. Û em dixwazin ew pirsgirêkî heyî ê berî niha, ew pirsgirêkî ji ku nêzîkatiyê ji textora re, nêzîkatiyê ji nexweşa re li gor ne li gor perspektîvên mirovî gerek ew werine hilandin, em xizmetê bikin ji ji nexweşa re bê ku em zanibin ew kî ne. Turan hatê em birayê xwe karî fewre gelekî ji aliyê xizmeta nexweşiyê jina û ji dayikbûnê. Tu dizanî ew ew zemanê şoreşê ew rojê zehmetî çûn. Rastî ke me dihînê xwe de gelek jî ji aliyê ji dayikbûna ya xwezayî ya normal nemabû. Navenda me jî kê nema kar gelek kir. Û nê çawa bikin hewl bidin nû ew weke bi erebî dibêjinê de dar tewlîdekî dê diçe bê yanî weke navendeke ya ji dayikbûnê li vir şev roj kar de bê ji bo em hinekî alîkariya nexweşa bikin ji dayikbûna ya xwezayî. Niha em ê hewl bidin em hemû tiştî, hemû zanistiyê xwe bixine xizmeta ku em vî îxtîsasî em vegerînin tebîeta wî. Em ji dayikbûna xwezayî, wîlada tebîî em wê bişecîînin ji bo ku ew nakê herî baştir e ji emeliyata û tiştê em karibin em ê ji gel re biqedimênin. Tabii nak ev niha ev beşê niha lê beşê beşê ê jina û ji dayikbûnê ev çi cem heye li vî beşê û çi çi Li vê derê lê berferaş min. Li vê derê em xidmatê hemû tiştî em diqedimênin meselen ji bo nî ji dayikbûnê muraqebet li mexat wek dibêje em çavdêriya kesa ducanî dikin an jî wextê di wîladê de an jî ji dayikbûna tebîî wîlada tebîîyê. An jî hemû qismê emeliyata em ê biqedimînin xaynî ji cihê razanê nexweşiyê jinê an jî nexweşiyê û dibêje ducaniyê em ê hemûkî di vir de ê ku metirsîdar bin weke el-halat el-xetîre em ê wa jî di vir de bi cî bikin û em ê hemû xizmetê pêşkêş xizmetê tenduristiyê ji war pêşkêş bikin. Fete behsa ev ev ew ew te gotî ew nexweşiyê ê û rewşanekê metirsî tê de heye. Weke ew dibêjin del hemû xitûra barê. Ew nakê weke ji berê jî ji derve dişan nevê dihingî li ber tê ya gele bêhtir. Weke çi Mesela li vê dê nexweşiyê ku tansiyona wa bilind bê, dixta wa bilind bê nexweşiyê em dibêjin preeclampsia û eclampsia, ircac û ma qebl ircac ev nakê bi rastî jî ducanî çêdibe. Ev nakê gelekî metirsîdar ser jiyana nexweşa. Nexweşê ku xwîna wanekê diçê di ducaniyê de ew jî nexweşiyê ya herî giring Em binin bersiv ji helatê awarte re, ji helatê ku dibêjê ê bi lez re, ê lezgîn re, îsafî re ji bo ku di nîsaiyê tenê di îsaf heye. Niha di cîraha de îsaf nîne. Di xeynî ji helatê wextê berat xwin an jî helatê ku dibêjê hewadis hebin ana xwe di cîraha de zaîdê bê ew çi bin hinkî karin bigirin. Tişta herî hewarî ya nexweşiyê jinan e û ê ji dayikbûnê. Temamen. Tore minakê li vir du beşe re sereke ne, beşek heye ê ji dayikbûnê û beşek heye ê razanê nexweş e. Dixwazim bi taybetî bêje ê Niha beşê jidayikbûnê. beşê ji dayikbûnê du qism hene. Qismê Qismê wîlad û mexat ev. Qismê ji dayikbûnê ê dayikbûna normal ew nakê li halê xwe ye, ew nakê muraqeba wîladê dikin, muraqeba Çend ode cem hene di vir de? Mexat heye û çar ode di vir de hene. Ji bo nî mexat tebîî. Û xurfê emeliyata jî xurfê emeliyata cahiz in ji bo nî eger haletê lazgîn çêbûn an jî nexweş emeliyatê sar çêbû. Te got odê ê çavdariya nexweşiyê ku ji dayikbûn cema çêdibe yanî çend ode cema hene û taybetî ê çendî niştergeriya taybet hene cema. Em karin meselen pênc şeş nexweşa bi hevdû re yan jî wîlade çêbibe an jî muraqeba wan bikin bi hevdû re. Navend baş mezin e. Navend baş mezin e. Navenda herî mezin di navçeyê de ev der e. Û xurfê emeliyata jî bi vî rengî. Yanî eger emeliyat ev nakê taybet bi beşê jinê ne, eger gelek helat hatin li beşê emeliyatê am jî em kar têne. Xwe cemo du ode li vir hene, du ode du rex de pevin yanî. Tu ev nakê ev ji cemo ê bencê û karmendê û ê hemşîre hemû pevre baş. Hemû bi hevdû re karmendê ê bencê ê alîkarê wan nakê ê hemşîre û dibêjî qibalê hemû li vê dê amade ne. Tu pişerojê xistiye bara xwe hûn dixwazin şewro vekirî bê. Navenda vinakê ya. Ev armanca me ji bo ku di beşê jinê de şevro nîne, 24 saete şegal e. Tu niha bijî em ê ne beşê ev ê razanê nexweşî, nexweşiyê ê jina. Tevî ev çend çend text cem wiha ne û çend ode ne? Nêzîkê 20 texta heye li vê derê. Ji xwe ev nakê nexweşiyê ku ducanî an jî ê metresidatê de razin an jî nexweşiyê jinê ê ku em hewcedarî neştegeriyê bin an jî piştî negerderiyê em wanakê Di ber çava re dibin û wanekê derman dikin. Hemû nexweşgeriyê jinê ê meselen ê rehm bê, ê malhêka bin, ê wibêjê ê malzarokê bin, nexweşiyê ê ji bonî ducaniyê ê xwe ê qeyseriyê bar dibin em hemû ka wanekê hazir dikin û wanekê piştî wênekê jî çavdêr dikin. Ew nak te ew nakê nehewarî ew ew nakê ew ne planê jê deyn. Ê nehewarî em hazir dikin. Yanî neştergeh ew gotî bi erebî Ya sar, ya sar. Fernamê êne ew klînîkê wiha hene taybet ji bo yê nexweş ji derveyê nexweşxanê bîn klînîkê. Niha klînîk hene bes çiqasî niha aktîv in îro roja ewil ya. Yanî beşê wir dû amade kirin. Amade kirin. Ew nak ji bo nexweşiyê werin sibal xwe pirsin û bigirin. Tu niha me ên ser neştergerî. Neştergerî cem wa ê hewarî çawa ya û ê ê sar çawa ne? Niha neştergerî hewarî ew wîladatê ê em bêjin ê hewarî ne an jî nexweşî ne beşê jinê hene weke dibêjin meselen wextê malhêk têne fitilandin an jî Kîsê malhêka hebin têne fitilandin an jî wextê ducanî an jî heml xaric rehm çêbê û an jî wextê nezil çêbê ev nakê hemû hewarî ne. Em va nakê em bêbine bersiv ji war e. Tu ji me ji aliyê taqîgehê ve û ew testê ji war lazim e, xwîn lazim bû. Hemû wê li meşvê gerek amade bin û meşve bi vî rengî gerek her û bar bê. Hûn çend textorê ê pispor vê dibe? Niha em vê dê pêş textor in. Em hêvî ne ê weke te jî tevlî me bibin û em bêtir. Amade ne daîma. Tu ew ê ew hene ê cem şagirtê ku ew jî kê xwe. Ê muqîm ji xwe ew nake bi meşve ser pişta kesê muqîm e dixtorê muqîm e ew ê ku ew ê ku xwe hazir dikin ji bo bibine pispor. A ew nake jî em ê hemû xizmeta dine we. Tu ew nake min ser mesela bijî razayê nexweş e. Heye derfet heye razin çi lazim çi lazim bê pirsgirêk nîne li vê de. Dur çi şîdetê ji nexweş her hene û nemên direng nekevin heta werin ser doktora we nexweşxaneyê. Ji bonî beşê jinê nexweş gerek xwe miqate bin, gerek tim lêvegeriya textor bikin û nexweşxane ji deriyê wê vekirî ji her kêlî ku karibe bibê wanakê îstiqbal bike. Em serkeftinê ji we dixwazin. Spas. Tu gotin te hebit ji tewşanê re bêjî. Ez gelek kêfxweş im ku îro em vegerane nexweşxaneya netewî û em vegerane karê xwe. Ev nakê bi rastî ji dayikbûneke nû e. Silav û rêz were. Xewnek ji re hene. Gelek spas. Saet xweş. Temaşvanê hêja niha me tine beşê teqîgehê, beşê mixberê li nexweşxane gel. Rastî ke ev beş tiştekî baş tê de heye û ji karmendê hevalê me re em wa ji wa ji bîr nakin. Di rojê zehmet de û rojê şoreşê de jî û rojê nexweşxanê netişixulî jî kê rastî ke wa kar dikir. Heta me nexweş ji derve ji war dişiyandin, tês ji war çê dikirin bê pere û di meşa tişê ê cem wa peyde dibûn. Niha mêvana me Doktora Selwa Hobo ya. Beşê ê taqîgehê pêveriya wê dike Doktora Xwîsa Metetîn programa. Sağ Doktor Hemda. Çawa baş in? Baş sağ. Pîroz bûye vebûna nexweşxanê ji we re. Û ser karê xwe berdewam bû jî rastî ku dev jê neberdar û jê zehmet jî û kar dikir tê de. Em dixwazin bêjin ku çi têst çê dikirin ê ku û nesekinandin heta vê kênkê û çi tiştê nû hûn ê çê bikin tehlîlê nû di dema we rê de. Ana dema çend rojê çû de me tehalîlê îsafî çêdikirin. Wek şekir, kreatînîn, amil stralî, tedad am, zumra, tasalub yani tehalîlê îsafî, tefaul heml, fehs bol û rasib. Ana haliyen Bê ferq û li pirê hindik bûn. Xwedê Sembolîk bûn yani. misvak dikare bêj teqrîben heseb her tehlîlek teqrîben 50% çê. Bes ev ev tesîre ne sabit û em ne gelkî muwafeq in ser heseb heya ka îdare tesîrakê nehideyne bêj kayê çilo dikin. Ev ya ne destê me de ye. Nexweşê ku nexweşanê dirazan ji ware bê pere bû nexweş. Ew tiştê yani. Xwedê na. Yani ê gulbir dirazan nexweşê Zane yani ne feal bûn ana îro neh îftîtahî fe ne feal bûn. Renîn mexnatîsî ew nisbak ji wat stendin tebeqî mehwerî li vir jî mexbera îsafî kiliye sînaî û digotin me digot hinek emeliyata ji çê dikin. Ev aqsamî ev ê feal bûn. Çi tiştê nû ayînê bide çi alav yan cihazê nû ayîn? Temam. Cihazê me dikare bêj heme ecîze hene. Siwan mexbera îsafî wele li mexbera merkezî. Boka çi çi heye wan? Meselen cihazê kîmya alî du cihaz li cem min ji dê bila yekê cihaz demawiyat alî sulasî û xumasî. Xumasî di Qamişlî gişî de ji vî cihazî pê Beje me tenê nexweşxane girtine. Cihazê hormonat alî heye. Cihazê şewarid heye, ê gazat dem heye. Cihaz zira dem alî ji me re hat bes hîna me me qila nekiriye. Ana mexbera safî şegal bes ya merkezî şixul jê re divê. A merkezî mewadê me tune, îmkanatê me tune. Ew bi ew taxîgeha ya nevendî ew mexbera merkezî ew çi tê ew çi bê? Ew mexbera merkezî hîn nih îro me vekir vî qasî girtî bû. Fetrak baş hat û me girt yanî. Me nih vekir me ecîze kamil hene bes mewadê me tune îmkanat tune. Yani ew kîtê wana ke ew ji dema bê de. Ew kîtatê wa yanî ê go. Mewad el emel meharî el emel piçkî bihan mesela ana ev ev ji te dibêjim ê edad alî xumasî gelkî baş e. Sîxa taxa derdixe şebekiya derdixe bes mehalî na piçkî yê giran in. Eva ya wek dibê quwetek mezin jê Ew jî pirê lê diçe heta goyê piçekê. Ev mehalî. Em karin çend nexweşe pevre bimeşîn di kar de? Yani rojê de mesela çend nexweş werin karin tîsta jor çêkin heta çend nexweş? Xwedê ser va cîhazî hanê ku mewadê me hebin em karin ededekî baş yanî bimeşînin. Ana em hîna nebelişîn ez nikarim edet ji te re bihedidînim. Roberê xwe em li vir çûn carê jê 100 nexweş dîtin wela maşallah. Ewla meşa wetenî e. Ewla em wezifîn me digiya zêdî 100 nexweşî me dimeşand. Îmkanatê me ji kêmî va cîhaza bûn bes mewad mitewfir bûn eyamê hikûmetê de. Ana jî mewad hebin em karin yanî ededekî baş. Û em hêvîne ino nisbe gelkî kêm deynin em jî dixwazin nisbe kêm bi yanî eşra eşrîn bilmiyê tlatîn bilmiyê negî xemsîn bilmiyê. Ji ber eyadat şe'b tehalîlê wan temanîn bilmiyê ji alemê distînin. Û alem her kul yanî em dixwazin bir ya mecanî bir ya şibih mecanî em jî wilo dibin. Bes wek min got te îmkanat jêr divên e. Serka karmendê we çend in karmendê we ê Xwedê min hindik in anan 15 tev me reîsa qism 16 û Doktor Adnan Se'do yanî û du muqîmê me do hew di do nike çikik û xortek in. Fe ededê me kêm e muqareneten bi şixulê ku ana pêşiya me. Şixul gelek pêşiya we ye. Dora ev ê nexweşiyê ê ku çi niştirgeriyê we nake yan çi emeliyat e ew hûn çawa nake testa ji war çê dikin? Ê nexweşiyê ku wat hadirin ji emeliyata bi erebî dibêjin ê û emeliyat dikin ji neştergeriyê re. Ew jî kê li cem wan e li vir li. Ew jî haliyên wek min got te feqet ê şegal mexbera îsafî bû. Ana îro piştî îftîtahiyê bes mewad hema ji me re bên em ê mexbera merkezî şegal e ana hûn bixwazin em ê we bin wir jî li wir jî binerin ecîze temam in bes me mewad ji me lazim in ji bo em îqla kin. Enasirê me em nikarin dema ana em nikarin mexbera îyadata vekin ya mexbera cursûmî ya mexbera teşrîh meredî Xwedê ev zehmet e ji ber enasirê me endamê me hindik in îmkanatê me hindik in. Bes dema û bengî dem jî musteqbelen ji min gotin mexbera bengî dem jî heye me mexbera bengî dem jî vekin. Evana giş îmkanat û endam ji war. Enî bêyem pirsa ya xwînê li vir cem hayan xwînê bikişînin jekî û ne nexweşa nexweşiyê ê ku hawarî tên. Qesa te na ana dema ana tune ye bes dema pêş de ekîd wê hebe. Ev nexweşiyê ku xwîn ji war lazim dibe weke gurçikê weke ê ê jinayê am. Erê qeza te neqli dem. Neqli wana ku xwîn ji ku tênin. Neqli dem ewana ev xwedê ana bengî dem li Qamişlî gişî tine alem gelekî çî dikin. Em hêvînin no ana bis dema baş de pêş de cîhazê fesil mukewinat dem jî ji me re hebe wê gelekî temam ji bo sfeyhata ji bo kureyatê humr ji bo çikê ev lazim e. Niha hûn çawa dikin nexwe ji bo yekî xwîn jê lazim bî. Bi xwedê xwîna xwe tîne û ê temrîdê ji war bieliqîne. Kîsê kîsê We kîs tîne imkanin jêr kîsî fehs kin yanî fî hal mefhûs bi. Ew testê cem bû bes ema bi dema ya ya fermî nevekirî. Na hîn me nevekirî. Ana a di mexabira gişa di mexbera îsafî ana cahiz li emel e. Dema pêş de em ê mexbera merkezî vekin û dûra hêdî hêdî mexabirê din ê vekin heseb heseb imkanatê me. Tu ser dewama li vir çawa ye? Çend heta saet çiqas li vir dimînî? Dewam her endamek 24 saet dimînin a û ê îdarî ji xwe ew yewmiyen tên heta saet sê ê munawib mexbera safî 24 saet. Yanî şev roj li ser kar li vê derê ha? A a bize mexbera safî çênabên û girtin mexbera safî 24 saeta şevar. Te behsa ev çenda xwînê yan Destad wayê ji bo yî mikroba, zerah. Ew ji cem wir heye? Mexbera Cirsûmî cahiz û mewacî hene bes wek min got te em nikarin biqevêzin. Em ê hêdî hêdî mexbera sihafî, merkezî, iyadat belkî em belkî dem cahiz kin û dema pêş de piştî wêna em endamê me çê bibin û eveya yanî piçikî xibret jê divê mexbera Cirsûmî, diqet jê divê. Îde em ê em ê wek divê tendîfekê şamil ji mexbera çêkin binin ka çi kêm û em ê bînin. Înşaallah. Eveya gişî pêşiya me ye, şixul ji me re divê, çîk ji me re divê. Min ço ser hinekî têbitê tiştê hermon cem çawa yê hermonata? Cîhazê ayayî dema wî hermonat alî ev cîhaz belkî tu li Qamişlî gişî ya yek ya du wek wê nahin. Têstatê me tune lilesef mewadê bihan in giran in ema cîhaz alî yanî tu tayîna xwe dê otomatîkiyen ew ya. Ala cem wayê cîhaz cem wayê bes têst cîhaz bes mewad cê divê mewad zû de qutbûn nehatî. Ê ev tumor marker dibêjine wasîmat oremî ew ji cem han lê Wasîmat ez siya 125 siya 15 sî na haliyen eva cem tine ka dûra em karin binarin al exleb ev cîhaz hemû tişî dixwînin. Ev han cem li vir heye jî ki ew taqîgeha ya patolojî ew jî li vir heye kar dike lê Çawa? Mixbara Teşîh Maradî. E Teşîh Maradî doktora Rîma tê û doktor Dilar tê ser karê xwe disekinin bes fenî mexber cem watine Ecîzêwa kamil e, ecîzêwa efwan hene bes ne kamil in. Di cîhaz kêm in zaid mewadê wa tune in. Mewadê wa kêm. Tên devê programa xwe dixwazin tu bêjî çi ji we pêwîst e, çi ji we kêm e, çi xewnê we hene? Min got yanî endamê me zêde bibin, îmkanata ji me re bi çî bikin em wilo mirtah in bila min. Hêvîdar in rojê werê xweştir be ji we re jî û ji nexweşa re jî û ji nexweşan re jî. Gelek spas doktora. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Saeta we xweş. Em niha têne beşê CT scan, beşê tebeqî mihorî. Ev beş û beşê MRI, beşê rî mixnatîsî, rastî ew jî beşê tîşkê ne ê karê gelkî girîng dikin li nexweşxana gel de. Ji bo taybetî nexweşiyê ê hewarî, ê qezaya nexweşiyê ê derbê serî, ê girêka. Mêvana me Kermena Tîşkê Zîlan Hacî ya. Tu xwe tî Zîlan? Sax bû Rebbî. Çawa yî baş î siheta te Baş im sax bû. Min dîn her nexweşek cem te hejikê tê li odê de ye ev ê CT scan e ev ji bo çi ye û jê çêkirina? Ev ya sûretê dîmax me jêr girtî ye wê ana dektor bê wê li sûretê yê biner. Xwişka Zîlan ev her nexweşekî çiqas wext dixwe heta hûn CT scan jê xilas Ev ya şixulê pênc deqa sûret derdikeve û em pênc deqa jî şixulê kêmî pênc deqa CDyê me jî em dinesixînin. Ew nakişe komputer hemû şixwe dike çi serê lak de çi girêka. Ev roja heta şe nexweşa dimeşînin xwişka Zîlan. Xwedê ji me re gotine deh sûreta ino bimeşînin bes ji em daha tenê nameşînin ino safiyên tên em wa dimeşînin. Yanî deh û hak hinka hawarî jî hatin wan derbas kirin. Em hat wêne kene evê nexweşiyê ku ne hawarî bin û ji we re dorê din dîsin wina kin. Gelekî dor ser tebeqî nayê ji ber ku yewmî ye. Her roj cima ye, rojan e. Her roja me heye ji bo wilo ino dor gelekî çîk nabe. Wekî di ino piştî nîro sûretin îsafiyên tên cem me em digirin. Tewtî ê hawarî hadisa wan neke. Xwişka Zîna em nake her nexweş digo çiqas wext dixwe heta xilas bijî re? Teqrîben em sûretê îna ji pênc deqa heya deh deqa sûret dixwe. Her sûretek heseb sûret dimîne. Mujê ku de ku de dibêjin min demê Yanî sûretê dîmax heye, ceme ciyûb heye, ceme sûretê sedr heye, betin heye, hewd heye, em cîhaz bewlî digirin. Baş sûreta yanî. Her nexweşî li gor tişta jê hatî xwestin li gor gaznayê. Li gor go dektor jêr bêj. Şayed car nexweşin hen dibêjin dê wela ev nake CT û bi heqin re ew yanî ew çi derman didin wan nake. Ew jî roja êna muheded e. Roja çarşema em diheqinînin nexweş. Ew dor jêr divê taybetî ew nake. Ew ya ji ber ku tehdîr jêr divê û ma da xwe bînin ji bo em sûretê wa bikirin. Ew ji ku de ku dirê digirin li gor devera laş. Eweya heseb dektorên hene mesih kamil ji cisim re dixwazin û sûretin hene ana îro me sê sûret girtine, yek sedr betin hewt û yek betin û hewt û sûretek ana di cem me heye sûretê dîmax. Mala bi taybetî evê ji laş hemû kî re ê ku belkî girêka wan e, ê xuraman e. Bi minakî hûn çend karmend li vir de kar dikin di sî de? Em her rojek di rojê de û her yek yek yanî rojê em dewama me di isbu'ê di rok. Gelek wê rojê de em heftin di ser tebeqî her rojê dewama yekî. Bi minakî nexweş ji perê çi qasî bi heyê çi qasî li digirî? Eweya bi ribe li qîmeyî. Yanî li gorî ya ji derve riba pere dê. Û nexweş zû digot li vir dor ne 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 pêwîst e illa ê roja çarşembê ev ê heqin re. Ti gaznê te ti şivcem te heye pişe bijî wan de. Na elhamdulillah hem tişt baş e. Em gelek sipasê te dikin xweşa. Sağ ol Rabbî. A te xweştir. Serkan Rojava TV, Îro xeleka me li ser vebûna nexweşxana gel bû. Rojeke dîrokî bû, rojeke şahîke mezin bû. Heta xeleke nû ya der û derman Serkan Rojava TV min di xêr û xweşiyê de dema bêne xweş bi xatirê we. Gelek spas ji we re.